سبب نتينا بلا خذ ضايق خانة مكة لقوردنا قرب لا خاشة ودي دركت يزحال إذلي خراب براكو دقو تو دقريو أزد شما بيشي من دقو خاينجي دنيا نوي خذ ضاوة سري تشقوني واجزريو دقو لو برالو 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 دقو تو Era Radio Tenkikelä. شنوندگان چیان رادیو دنگ گلدن باشکدارین هجه ایرو 18 گولان 2024 شمیل بروکسل ساعت 11 لامد 12 امنو چندرا و روژه ده پیشکش بکن دمدم آزادی ریبرا پویه Limmen biç o şehbaye erişen dagirkeriye du zaruk birindar bun. Erişen kırkerin o dagirkeriye yen devlet atırk dudumun devlet atırka dagirker o çeteyn ve günden toğar. O çate yen kantoramın biçe bomba barandike. Hazanı ku heriken biz topen havan arlı günd ketine. Leheremeli bu tevgera balafra keşve jid dome devlet atırka dagirker o çeteyn günden smuka tilmedik Tilcican u bendava şehbaye kantona Afrin şehbaye bu obusu havanan toparandı. Kendi encama toparan de duzaruk jidanav de heşmareke valatiyen dınava zevin çandini de dıkhabitin birindar bun. Navin birindaran muhane Faris Halef İbrahim 13 sali u Meter Fadıl İbrahim ji 14 saliye. Liguri agahiyan birina Faris geleki girane toparanarı serdeveren navbori devam dike de hemen demede balafren keşfeyle ser kantona Afrin şehbayı jidigere Girtiyen siyasi sedu heftu çar rojim bıdaxwaza azadiya rêberapo di çalakiyê de ne. Su heş mehen ku bi tawaya agay ji rêberapornayê wergirtin herî dawî jî ji bo hincetên çê bike rêveberiya girtîgeha İmraliyê 28 adarê cezayên dîsîplîn li rêberapo girtiyên din Ömer Hayri Konar Hamili Yıldırım û Veysel Aktaş birî bû. Ji bo ku ev bê hukukî ji holê rabe rêberapo azad bibe çalakiya girtiyên siyasî sedu heftu çar roj li pay xwe hişt. Girtiyên azadiyê ji çarê Nîsanê ve dadgehan protesto dikin û dernakevin hevdîtina bi malbatên xwe re jî. Malbatên girtiyan ji li sê bajaran wan Edere û Mêrsînê bi navê dawî li têjî tê bînin di nava çalakiyê de ne. Li İstanbul, Manisa û İzmirê operasyonên qirkirina siyasî hate kirin li dijî xespkirina îradeye gelê Kurd ya li Wanê li hawîrdorê Tirkiye û Kurdistanê çalakî hatine darxistin. Yek ji van ciyan jî bajarê İzmirê bû. Bi vê boneyê di 15 Gulanê de bi ser gelek malan de hate girtin û 16 kes hatin minçak kirin. Piştî karûbarên îfadekirinê yên li emniyetê duh sevkî dadgeriyê hatin kirin. Dadgehê derbarê neh kesan de biryara girtinê de kesên hatine girtin evin Arda Duvarcı, Azat Kunur, Nazif Çakır, Nülüfer Yıldız, Samet Sağıcık, Serdar Akturk, Selman Yağman, Sezgin Sevkibol û Serhat Çukurca şeşkejî bi şerte kontrola adliye hate berdam. Partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl piştî biryarê li pêşiya adliyê daxuyanê da û biryar şermezar kirin. Di 16 Gulanê de jî li navçeya Turgut ya Manîseyê 8 kes hatibûn minçav kirin. Ji wan Hayri Söylemez, Işık Söylemez û Ahmet Akan bi hincê da ku di weseyta xwe de strana berîtan guhdar kirina hatin girtin. 5 kes jî bi şertê kontrola adliyê hatin berdam. Li İstanbulê 15 Gulanê bi sermalên endamên Meclise Partiya ya Partiya Wekevû Demokrasiya ya gelan Dem Parti Ünal Yusufoğlu
Rêveberên me Tuat Feder û gelek endamên partiyê jî di nav de bi giştî 20 kesan de hate girtin û bi îddiayê di nava qada siyasî a rêxistirê de cih dikirin hatin binçavkirin. Ji 20 kesan binçavkirî 10 kes piştî lêpirsînên dozgeriyê bi şertê kontrola adlî hatin berdan. 10 kes jî bi daxwaza girtinê sevkî dadgeriya sul a cezayê hate kirin. Ji van 10 kesan 6 kes hatin girtin û 4 kes jî bi şertê kontrola adlî hatin berdan. Navên kesên hatine girtin evin: Alaaddin Demir, Çetin Demir, Fikri Baş, Filiz Aydın, İbrahim Elvan û Yaşar Gökdemir'e. Pazdeh Baroyên Kurdistanê biryara di doza Kobanê de derket daxuyaneke hevpardan. Baroyên Semsûr, Agirî, Batman, Çewlîk, Bitlis, Dêrsim, Amed, Colemêr, Qers, Mêrdîn, Mûş, Sêrd, Rihayê, Şirne, Xwan û bi ser navê Daraz bi xwe jî bûye aliyê hesabpirsîna siyasî daxuyanekdan. Di daxuyanê de biryara dadgeha Tirk a derbarê doza Kumpasya Kobanê de wiha tê gotin. Doza Kobanê pêvajoya Darazê û biryarên ku hatine wergirtin biriya qanûnê beşên muxalîf ên civakê û hilbijartinên wan hatine cezakirin. Daxuyanî wiha didome nayê qebûlkirin mafeke demokratîk û weke bertekê hukûqa nav netewî bi pê dike û bibe mijara pêvajoya Darazê. Baroyan weke sedema bingên a krîzê li Tirkiye jî rêz negirtina li nirxên demokratîk û hukûkê destşan kirin. Daxuyanî wiha didome ev darazên bi vî rengiyên siyasî qada siyaset û civaka sivîl teng dikin an jî bi tevayî ji holê radike. Dibin sedema tepsandina pirdengî û ramanên cihê dikarin aşiya civakî jî xirab bike. Carê zêdetir otoritebûn nîne vegera li demokrasî û hukûkê ye. Bingeha dewleta hukûkê ya demokratîk darazeke serbixwe û bealî ye. Li devereke ku daraz ne serbixwe be li wê derê bi karanîna ti mafû hawaya ewlekariya hukûkî jî tune ye. Bi doza Kobanê re pêvajoya Darazê û biryarên ku hatine girtin aliyên muxalîf û nûnerên wan ên hilbijartî biriya Darazê hatine cezakirin. Weke baro em dibêjin nayê qebûlkirin ku qada siyasî a Kurd bi sîstema cezakirina kolektif re rûbirû bimîne. Dibe pêvajoyeke Darazê ya li ser esasê maf hukûk û adaletê bê avakirin û siyasetvanên ku mafên wan hatine bin pêkirin davilê werin berdan. Kongreya Star û Tevgera Goran biryarên doza Kobanê şermezar kir. Meclisa Kongreya Star bi daxuyaneke nivîskî bertek nîşanî biryara desthilata Tirk a derbarê doza Kobanê de nîşanda. Di daxuyanê de hat destşan kirin ku biryar derbarê doza Kobanê de hat tayin carekê din ispat dike bingehê dewleta Tirk a faşîst li ser dek û dolaban hatiye avakirin. Di daxuyanê de îşaret bi vê yekê hate kirin ku li Tirkiye mafê mirov jin zarok û netewên cudanînin û dewleta Tirk di hişmendiya faşîst de ısrar dike. Tevgera Goran jî têkildarî biryarên di doza Kobanê de ji Dem Partiyê re peyam şand û cezeyên hatine birîn şermezar kir. Di peyamê de hat gotin ku riya çareseriyê bi dawîkirina têcîtê û guftûgoyê ye. Li Wanê piştî berxwedana gel bi ser ket dibin dorpêçê de rêxistina Dem Partiya Wanê di hilbijartinên Sûyekê adara 2024 de her 14 şaredarî bi dest xist. Bi serkeftinê re AKP li Wanê bûye partiya tabeleyê. Lêtevî ku meh û nîvek di ser berxwedana gelê Wanê ya li dijî desteserkirina vîna wan re derbas bû jî li bajêr liv û tevgera polîs û leşkeran heye. Ambargoya ewlehiyê li ser bajêr hat sepandin ku trafîka bajêr asten kir, bazirganiyê zehmet kir û jiyana rojane felç kiriye. Li hemû kolanên bajêr toma û ekîbên polîsan bi cih bûne. Helîkopterên polîsan 24 saatan hew didin gelê Wanê ji hawayê tê xebin kontrola xwe de. Walîtiya Wanê bi daxuyaniyên ku têketin û derketina bajêr dibe kontrolê de ne û qedexeya xwe pêşandan û çalakiyan jî dirêj dike her tim li dijî gel operasyonên derûnî bêktîne. Hevserokê Dem Partiyê Wanê Veysî Dilekçi û Parêzer Mahmud Kaçan ambargoya ewlehiyê ya hikûmeta AKP'ya li ser Wanê tê meşandin ji neferê nirxandin. Hevserokê Dem Partiyê Wanê Veysî Dilekçi diyar kir ku piştî hilbijartinên Sûyekê adarê li Wanê polîtikeyeke ambargo û dorpêçê
temeşandın. Dilek çani zima ku gelewane be helwesta xoya demokratik bi desthilat gav paşte da avetir û wiha got. Rewşa awerteya ku di sala 2016 de hatibû îlan kirin di sala 2018 de hate rakirin lê li wane hîn jî ev rewş didome. Mafê xwe pêşandan û meşê ku di destûra bingehîn de hatiye diyarkirin desteser dikin. Jiyana civakî û bazirganiya asteng dikin. Bi taybetî jî piştî hilbijartinên xwe jî yên Sûyeke adarê dijwartir bûye. Tişta ku ji walîtî, qaymeqamtî û hêzên ewlekariyê dikin bi temamî bêtahmûliya li dijî vîna gele. Li wane qanûna bingehîn bi temamî hatiye rewestandin. Parêzer Mahmud Kaçan da zanîn ku ew wek parêzer nikare ambargoya ewlekariya ya li wane bi hukûqê vebêje û got ev rewş ji vê jî wêdetir e. Wisa têgîşinek ku li wane her roj bûyer diqewimin tê afirandin û li ser vê yekê jî dibin navê tevdîrên ewlehiyê yên li bajêr de jiyana mirovan zehmet dikin. Her cure rêbaz tên bikaranîn. Bi taybet piştî hilbijartinên Sûyeke adarê gel mafên xwe yê herî demokratîkê protestoyê bikaranî. Ez difikirim ku di helwesta hikûmetê ya ku bi mabehistên siyasî tev digere de motivasyoneke cezakirin û tolhildanê heye. İşkenceya bi pense di îdanameyê de cih negirt. Endamê mêsa ciwan ana partiya Wekevî û Demokrasya ya gelandem partî birîndar Gezîcî di nêha adarê de li bazî da agirî hatmin çavkirin. Paşê Gezîcî birin Qereqolê. Gezîcî li vir rastî îşkenceyeke giran hat. Gezîcî ku du rojan bi daran û pense hat îşkencekirin ji alî dadgehê ve bi îddiaya endamtiya rêxistinê hate girtin. Serdozgirî Komereya Agiriyê îdanameya derbarê Gezîcî de amade kir. İddaname ji alî dadgehê cezayê giran a duduyan Agiriyê ve hate qebûl kirin. Di îdanameyê de têkildarî îşkenceya lê hate kirin tu beyan cih negirtine. Serdozgeriya Komereya Agiriyê derbarê giliya Gezîciya derbarê îşkenceyê de biryara nekarbidestiyê da. Dosya ji serdozgeriya Komereya bazî derê hat şandin. Danişîna awila Gezîcî wê di 28 Gulanê de li dadgeha cezayê girana Agiriyê bêlidar xistin. Şehmus İlhan piştî 30 salan ji girtîgeha wane derket. Malbata İlhan ji bo wê pêşwazî bike ji Silopya Şirnexê hat wane. Rêveberên Komelê alîkariya bi malbatên girtî û hukûmxwaran re Tuhayê der li gel malbatê İlhan pêşwazî kirin. Şehmus İlhan li ber girtîgehê bi çepîkan û tilîliyan hat pêşwazî kirin. İlhan piştî kesên ew pêşwazî kir silav kir tevî malbata xwe ber bi Silopyayê ve birêket. İlhan di sala 1994 de li navçeya Silopya ya Şirnexê hate pêşwazî kirin. İlhan piştî îşkenceyeke giran a di binçavan de ji alî dadgeh ewlehiyê ya dewleta DGM ve bi îddiaya xirakirina yekîtî û yekparetiya dewletê hat girtin û cezayê mühebbetê li hatibû birîn. Di sed û heft rojin agahî ji rojnamevan Sileyman Ahmed nayê wergirtin. Edîtörê Beşa Erebî Ajansa Rojnivîsê Sileyman Ahmed di roja yekê Cotmeha 2023 ji bo serdanê çûbû cem malbata xwe yê li taxa Şêx Mexsûd a Helebê. Rojnamevan Sileyman roja 25 Cotmeha 2023 de dema xwest di deriya pêş xabûr sêmal kare derbasî başûr bibe ji alî hêzên pêdeke ve hat revandin û 207 rojin agahî jê nayê girtin. Hefteyek piştî wendabûna Sileyman Ahmed asayişa pêdekeya du hokê di daxuyaniyekê de got ku qaşo revandina rojnamevan Sileyman Ahmed ne ji ber karên wî yên rojnamevaniyê û gefa cezakirine li rojnamevan Sileyman xwarin. Sileyman Ahmed nêzî 5 salin di Beşa Erebî Ajansa Rojnivîsê de wek edîtör dixebite. Herî dawî dudiyê çileya 2024 tîma parêzeran ji bo hevdîtira Sileyman Ahmed ser li dadwer dabûn. Dadwer ferman da ku parêzer Sileyman Ahmed bibînin. Lê piştî parêzer çûn asayişa du hokê careke din ji alî rêveberiya asayişa pêdeke ya du hokê ve parêzer hatin astengkirin û guh nedan fermana dadwer.
وارد کردان عفرین شادار 2018 و دبن داگیرکریه دولت ترک دیه جروج عفرین داگیرکریه حتی روزنامه ایرو توسوش نامه کن نکرنه ریخسنا مافی مروانی عفرین سوریه هر مسوج شهر دولت ترک وکی راپور دوشینه لگوری راپور دنوا 6 سالانده 10332 کس هاتنه رواندن 463 کس هاتنه کشتن 342 جنان دستریجی هاتیه کرن سوجین دولت ترک نتریج مروانه هر وزراره که مزن دانخوازه او دورین دیروکی جی دموگرافی هرمی هاتیه گوهرتن ریخسنا مافی مروان او راپور جسازی اندن ان مافی مروان ان ناف نتویره جی شاندنه لحتا ناتو برسمنه هاتیه داین دولت ترک اکو جوی بیدنگی جسارت دیگره سوجین خوین لهرمی دومینه هسیروکا یکیتیا پارێزەرە کانتۆنا ئافرین و شێهبایە ڕۆشین حدۆ لەسەر vê تۆرا دەولەتا ترک ئاخبێ ڕۆشن حدۆ دازانین کو خزەختا هەری زێدە لەسەر ژنا هەیە پارێزەر ڕێشین حدۆ نەرازیبوون نیشانی پێدەنگیا لە دژی vê تەرۆر و هۆڤیتیەدا بانک لە هێز و ڕێخستنê ناو نێتەوێ کرد و داوی لە vê dagirkeriyê bêne جروجا هيرشكرنا دولة ترك لسان عفرين حتى روجا هرو بنبيكرن دا عفرين دا قوامن وات بنبيكرن رواندنا مروفان كشتنا مروفان قد كرنا داران زاويان و دسری داجی هارتنا دموگرافی گوهری مزن دوی سردمی دا چه بید هندری عفرینی دا آزار 2028 حیانها هرتم جن لقی بم پیکرناتی زخت و زور لسر جنه هیا کوی جنات هندری عفرینی دا ویجی زیدتر عفرینه کوچبر بکه نیل بکس دا هندری عفرینی دارونه دسری دا گرک یعنی بیارک جامعه متحده داره بیجه و دولت ترک هندری عفرین دا داگرکاریه بانگا مجی همو سازی ناف دولتی حقوقی دسر داجی امم متحده دا کو بریار بستینه دولت ترک هندری عفرین دا دولت داگرکاره یاد جی بانگا مجی را کو وی داگرکاریه عفرینه راکن کو کل عفرینه لبر جیان دکه لسر آخر شهبه حروش برخدانیه دکه لهمبر تو باران کرنین دولت ترک کمچتاین وانا لهمبری او چنبر دور شهباتی گرتن او گل عفرینه تی دا شرط و مرجن هری گران جیان دکه گل هیویا وگرن جو والات خواه لی بلی هین زیده تر جوه بمپیکرن هندری عفرینه دا ام دبینن بمپیکرن هرو دا هندری شهبه دا گل عفرینه الوداره کوچبر بیه داره زوره الهیویا وگریه بمپیکرن دیسا دربار گل عفرینه دا جیالین دولت ترک یاد جی بانگا مجیرا گو وی دا گرکریه عفرینه راکن گو گل عفرینه لبر جیان دکه لسر آخا شهبه حروش برخدانیه دکه لهمبر تو باران کرنین دولت ترک کمچتاین وانا لهمبری او چنبر دور شهباتی گرتن او گل عفرینه تی دا شرط و مرجن هری گران جیان دکه گل هیویا وگرن جو والات خواه Buçeme daviye festivala heri demdireşa Kurdan ala Avrupa'yı su 5 salı Almanya deli darxistim. Veki kevne şopiye ke dinabere 18 و 19 gulane del bajarı Almanya Esslingen am neçkar سو پنجمین میریجانا گووند کردستان دل دارخستم میریجان 18 گلان آنگو ایرو ساعت 10 صبح به مشا چاندی دست بکر جوالاتین جدا ین اروپای 30 کومن فولکلور ایسال تولید بن روژا اول 20 کوم ولی همبر جوری و تماشاوانان به چاندا کردی بکوین پیشبازی گرنگین 3 کومن جی پیشبیر کدر کوین پیش روژا یکشمی و به 10 کومن par bi serketibûn re di heman kategoriyê de berebazî bikin. Ji bo nirxandina performansan 11 jûrî ve amade bin. Wê hemû detayên rabûn û rûniştina beşdaran jî tevlî nirxandinê bibe. Dema meşê ji cil û bergan bigirin heta şêwazên meşê ve jûrî puan bide beşdaran. Lewma dibe her grûbek di meşê de jî kincên herema xwe li xwe bike. Mirîcana Govenda Kurdistanê beryasû 5 salan yekem car ji alî hozan mizgin û sevkan ve hateli darxistin. Ev festivala herî dem dirêja Kurdên li Ewropayê ye.
Komite amadekara Mihirîcanê û beşa govendeya tev çandê herkesî vexwend Mihirîcanê. Pelegodan Jemen û çend saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we.